Pênc sal bi ser dagîrkirina Şingalê û deverêndiyên Êzidiyan ji layê teroristên DAIŞ ve derbas dibin, ku derencam bi hezaran kes aware bûn û jimareka zûr ya Kurdên Êzidî hatine kuştin û bi sedan zarok û jin û pîra bi egerên cuda cuda giyanê xwe ji dest da. Hêzên leşkerî yên ku wî demî parastina Şingal û deverên dewrûber bi stoyê xwe ve girtî, bê hîç bergiriyek ew dever çol kirin û xelk radestî teroristên DAIŞ kirin û karesateka mirovî peyda bû. Me pêzanînê teyn ku heta niho jimareke zor ji wan kes û karên me yê di kampa Holê de heyîn li Rojavayê Kurdistanê û dîsan li welatê Iraqê li wê girtîgeha li Bexdayê li wê minteqa ku dibêjinê Forsyth ku me pêzanîn wê teyn jimareke zor ji wan kes û karên me wê di nav wan xêzana de ew xêzanê têroristê DAIŞ evêt ku di wê girtîgehê de hatine komkirin hemû şik xêzanê biyanî ne neyêt Iraqî ne. Li dîf amarên nivîsîngeha rizgarkirina revandiyên Êzidiyan 6417 kes ji layê DAIŞ ve hatibûne êxsîrkirin, ji wana jî 3509 kes hatine rizgarkirin û nêzîkî 2900 kesan ta niha dibê serûşînin. Li destpêkê 6417 kes hatibûne êxsîrkirin, serdestê tîroristê DAIŞ ku vê tariyê de dijîn, zarok û jin û zelam, ev ê hatine rizgarkirin 3509 kes wê hatine rizgarkirin, ji wana 337 zelam in û 1192 jin in, 1033 zarokê mê ne û 947 Zarokê nêr in. Evêt heta niho destê têrorista da mayîn amade bûyêt bi rêz 2908 kes wêt mayîn. Kurdên Êzidî jî dixwazin ew kes û layenên bergirî Şingal û deverêndiyên wan nekirî û bê şer ew dever çol kirîn, bihêne dadgehkirin û bigehne sizayê xwe û mafê kes û karên wan ber avê de neçît. Hemû evên li pişt mayka li ser mêzat axivin bi navê Êzidiya bi navê kesê de Êzidiya pêdiviya daxwaz dikin sûcbarên keftina Şingarê bêne dadgehkirin. Ew kesên ku bûyne hokar Şingar heta niho bitir 350 hezar aware ne heta niho nêzîkî sê hezara ser bê serûşwînin li çiyayê de nêzîkî 300 zarwaş têne mirin. Yanî mergesatek serî Êzidiya hat. Vî serdemî de nîne ev tiştê wisa nîne vê teknolojiya vê dinya ne pêşkeftî ew kesên gote Şingalê neçin em dê we parêzin û piştî hingî Şingal hêle pêdiviya xelkê Êzidî bi şêwekê giştî bêyî cudahiya hizbî daxwaza dadgehkirina wan bikin. Li naverasta sala 2014 rêkxistina têrorîstiya DAIŞ roberekê mezin yê her du welatên Iraq û Sûriyê dagîr kir û çendîn deverên Êzidiyan jî keftine ber vê pêla dagîrkirinê. Lê ta niha ew kesên bûyne egerê keftina Şingal û deverên dewrûber rîpirî yasayê nebûyne. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.